Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro jî me hazir kirî dibêje, Dostê te jî, dijminê te jî zimanê te yê. Wateya vê gotinê çi ye gelo? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin ka çi dibêjin. Merhaba. Ser çava ahla wsahla. Çayê baş e? Gelkî bi xêr, ser çava hatine. Sax be, em karin te nas bikin? Kerem ke, Silêmanê Mehsîko, ji bajarê Serêkaniyê, ez li vir dijîm. Wey ser sira, ser çava ya gelkî bi xêr. Ehlen we sehlen. Birayê Silêman gotinek pêşiya heye. Kerem ke. Dibêje dostê te jî, dijminê te jî zimanê te yî. Dostê me re û dijminê me re zimanê me re yî. Ewilî gotinek erebî heye. Divê lisanek, min sintoh û sanek û min hintoh û hanek û li vir kurmancî jî yanî zimanê me re xweş be alem giş me re hez dikin û zimanê me ne xweş be alem giş dijminê me re ne û ser çava hatine. Sax be gelek spas. Ser çavê mala şala. Merhaba. Ahlen ve sehlen ser çava. Çayê baş e? Sax be elhamdulillah xweş te razî be. Kar te nas bikin. Riştê Hecî Ebdo ji gundê Qulan. Wê ser sira ser çava. Xalo gotinên pêşiya heye. Tu gotinên pêşiya çawa ne? Temam. Înşaallah. Gotina pêşiya dibêje dostê te jî Dijminê te jî zimanê te yî. Rast e veya berê digot dostê te û dijminê te li ber her kesî nepeyivê û peyva xwe zû zû jî navêjî yanî dibê peyva te tim muhtefiz be bi te be yanî girêde dilê te de be yanî muhtemel e tu peyvekê bike dijminê te çep fehm bikin û muhtemel e tu peyvekê bike ew jî di berê digot peyva xweş Mar ji qulê dikişîne. Ew rî. Ev te spas ke saet xweş bê. Saeta te xweş bê. Merhaba. Serçava. Çay baş? Baş e spas. Gelek spas. Em kar te nas bikin. Navê me Feyad. Feyad ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê me bes ez ji gundê Erhanê me, Romakî me. Ser sera ser çava. Birayê Feyad gotinên pêşiya heye tu gotinê pêşiya çawan? Wala baş pêşî pêşiyê me ne. Helbet tiştê ji me re hiştir e ew jî mîrasek e ji me re. Gotina me pêşiya ji bo îro dibêje dostê te jî dijminê te jî zimanê te yî. Ka wateya vê gundîtinê çi ye? Wata wê ye ku însan ziman yanî her miletek bi zimanê xwe tê naskirin. Ew taybetiyekê di miletekî ye milet netew di di netewê. Însan jî bi zimanê xweş tê naskirin. Zimanê me re xweş be ew jî asta exlaq xuya dike. Ji bo vî mirovên tên hezkirin û nayên hezkirin ziman dibê hayê me re ji gotina me re hebe. Gotina xweş kurd dibên buhara dilayê. Însan gava ku civatekê dijî birîn dibe wek bîna şêrekî dibê şêr heger zimanî giha birîna wî birîna wî rehend dibe. Însan jî gava di yanî gotinek got û hevalî wî birîn kir gi zimanî wî negiha yê wê heger wê bi wê derba xwe here. Dibê însan hayî jê hebe ji gotina wî. Û wata mere kar bi gotina xweş bêje ciyê a nexweş ji bo çi ye? Ser çava. Sax be sax be Rabbî gelek spas. Ser çava. Belê bînerê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotinê me yê pêşiya gotina ku ji bo îro jî me hazir kiribû ev bû, Dostê te jî, dijminê te jî zimanê te yê. Wateya vê gotinê, wateya wê gotinê jî ji xwe dibêje, gotina xweş dikare dosta jî bîne û gotina nexweş tu dikare dijmina jî bîne. Belê guhdarê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Wekî her car heta xelekek din bimîn nava xêrî xweşiyê de bi xatirê we.